Meslegê heywancılığê tabi Qerejedağ, bêlga Qerejdaxê mesela ji kalê me de meslegê me ji kala de hîbekî sedsal e dewam kirî. Kîjan yaşlî dibe dewrî gedê xwe dike. Sibê serê sibê saet berî melê sibê de em radibin. Hezilga heywanê xwe dikin. Serê sibê bi mesela çawa dajon derin çolê li wir şivan tabî nan manê xwe bi xwe re dibin çawa xwe çê dikin. Çawa wan jî demlî ye ne demlî bi jî naxwin. Mesela gerek demlî bi çawa orijinal mesela bê qaçaxa wî. Tabî her xwarina wan jî giş organîk e. Mesela penêr e, mast e, em ê bibin zeytûnê dêrikê ne, başqe ne. Mesela tirmiştê xwarina wan jî tabî organîk e a gunda tabî viya Bêlga mesele Qerejdağ bêlgesî û serê sibê şifaqê saet di çara pênca de radibin ji axir derdixin heywanê me em çawa berdidin elimînin merayê mesele mera wan bêlge belî bêlge guzergeha wan heye. Serê sibê zû heywanê xwe derdixin tabî orjînala wî temîz e mesela hewa tabî gund jî tabî ferqlî ne mesele. Yani çawa ihtiyaca insana ji oksijanê heye ji hewa temîz heye heywana jî heye. Serê sibê eger heywana dernexe bimîne heta nîro ew heywan jî adiz dibe, stres dibe. Îca serê sibê şifaqê berî limê sibê limiya sibê berî mele re em radibin. Em limiya xwe dikin tabî ihtiyaca heywana çi hebe li malê em temîn dikin û em bere çolê din derin merayê mera me jî tabî têra heywanê me heye. Û serê sibê jî em zû radibin em ez kes di xew de namînin. Yani serê sibê ne limiya sibê û şûn de din bereketlî. Ev yê ji kalê me ji me re mayî, tavî ji zemanê pêxembera de yî. Pêxemberê me xwe şivanî kirî, heywan jî lê kirî. Meselekî bi bereketlî. Îna bikim 15 sala me heywan terk kir, ez car di gêrî vegeramê. Tavî me çawa çavê xwe vekirî we emrê min şêstî de derbas bû, ketî şêstî jî yanî me çawa çavê ve ji gedetiya xwe de heywan me xwedî dikir, ji kalê me de tavî. Em pê xwedî dibin mesela gerecaxa me Tabii li ser heywana ye. Yani her konu işê me karşılaşmış dike. Mesela dikevin dibin eydî, dibin mesela dawet ya dibin mesela zamanê rojê mewlûdan dibin şu heywanê xwe şerjî giş organîk goştê wan. Yani sağlıklı ye. Ya şê me heya bibi 100 sal jî yani Xwedê Teala ji me negire em terka vî heywanî nakin. Tabii ji me re meslek gedê me jî elimînin pê xwedî dibin. Hevkî zahmetiya wî awa heye. Zivistanê zivistanê wexta ki dom mesela dizên em ê vê heywan wexta domîş dibin yani belkî bi şev em ranakevin heta sibê em li wer di nav heywanê xwe de xizmeta wî dikin êmê wî tabî berxê wî wexta çê dibin hingî zahmetiya wî pir feqet ji me re xuya nabe ji me re kêf zewqê em jê digirin. Yani ji me re ji bi bazara de din ana ez herim bazê mehkê tê de îdare nakim. İlla gere bi heywancılığê re em ji xwe re li derve mesela bi heywan re uğraşmış dibin. Eh. Yani meslekî ji tabii em sewerek dikin yani nev tedî bi ew em dixwazin em wer di nav yani meslekî xweş e. Wala em aviya hewiya geşima xwe dikin. Em zaro ez dora 14 15 salî bûm bavê min jî tabî nuh rehmet kiribû. Ez ja wê çaxê ana min miya xwe dîtikim wê çaxê bizim bûn. Ja min li vî şairê me tabî hûn ê ana herin bibînin vê ormanlixê de. Çel pêncî bizinkî me hebû. Em birayê me din giş ji min zarotir bûn. Em radiketin êvarê. Şevem bi xwe de hesiyan qerejax li vê re jora me yî agirê wê xuyayî tabî. Ew îşiqê wê berê de hebûn ji eletrîka wê qolo bava dibêje. Em radibûn me digot ketî vê hêla me. Heta me rê yûnê xwe dorî dike em ca diraneketa me rast nedikir. Serê sibê em radibûn way dorî bûye. Yani tişkî olayî wa jî hatin serê me. Îja gur di vî şairê me de tabî em dibin şair jê re dibin şairê mehellî îja gur hebûn. Yani em heywanê xwe hema em jê bimane em rê gura yek yek mesela wê bigirta em ê şopê heta em ê bişa way berata wî loyê pûrta wî loyê xwarî. Ya yek heba de wa terk merkê şiaran û lê herin hûn ê bibînin wa gemê kûr hene. Tê werdibûn rokê dûr em digeriyan eger tiştek pê nehate me bi saxî derdixist tabî. Yani olayê me bi zaroktî de giş wayîn derbas bûn. Yani heywan jî tabî zanim ere çi jê re dibêje ew jî hinkî fikrê wan hene ha. Tu ban dikê disekinim, ez away sekinî, adana pêşiyê bankê bi hêlkê te her be werin. Ew jî zanin mesele mere ban dike ya mere pê re dixeyne vedigerin ya here te ziyanekî ciyakî zerarlî bi tu ban dikê vedigerin. Yani bi wî hawî elimandî ne tabî. Heywan zemanê nexweşiya wî tê tabî biharê di meha em ê bêdin mayîsê wan de ew nexweşiya key jê re dibe zerik. Ji heywan bi wê nexweşiyê bikeve yani heywan hinkî çokmîş dibe. Îca bi gora wî em îlacê wî lê dixin tabî. Tedawiya wî dikin. Zemanek dibe havîn îcar em bîçer tên îcar di wê derê de aşiya ku wî heye. Jê re dibê super aşî tabî tiştê wê hene navê wê nabêjim. Fîrma degişike ferqlî ne. Îcar em wiya lê dixin şeş meh tesîra wê heye. Heta şeş meha yanî tedawiya xwe dibîne bi gora wiya bi erdê ew mera aşîsî jê re dibê hîn dibê super aşîsî tabî bi gora wiya em lê dixin salê du care wê aşiyê em lê dixin. Artık hêdî bi gora nav heyvên de em yetişme mesele me yaşê me tê derbas bîne em wek hema hema nîvê bêtara yani artık em jê fehm dikin. Îca zemanek ewla buharê îlaç kêm didinê ji bo yê vîjikê nekin ji bo yê heywan îşteha wan temam vebe. Îlaç jî hebkî zêde yî em li ber mêze nakin yani xwe qurtalnîş dikin. Heywan jî ürênekî wî xweş heye. Tabî em jê re dibên mast, penêr em jê çêdikin. Vana giştik organîk in. Mastê wî, penêrê wî tabî em dibin bazarê difiroşin. Mişterî hene tabî pirê wî sipariş em didin siparişa didin însanê gerçeka wî ez heya didim memûra. Ew jî tam jê memnûn in, yaxlî yê. Bi gora wî ya dike yalnız êm bay em êm jî mêze qurtalmiş dikin ber merxî difiroşin cihê wî êmê wî em temîn dikin. Divê bêlga me jî îna bike zemanekî pir êm nedişû. Sê meha me xelas dikir. Ana bûyî pênc meh. Ana îro de di vê royê de em pezê xwe êm dikin. Tabî berçavê me jî nexwe em didin em dibin biraqe heywan yetişmiş bibin yanî parlax bibin. Îca zarok ewayî hatî cem me ana ew ê jî bê nav pez. Bi dewrî wî kirî. Em pir temî dikin. Li vê derê bêlga me hevkî wa qirsal gur heye. Em dibên li ji nav de ji nav dernekevin. Tabî ew jî lê miqat dibin. Ana wê were vê derê ez ê herim malê jî me dewrî wî kirî. Hemed tu hat? Tu bi xêr hatî. Aleyküm selam. Wala awa gureba te her roj çawa dikî ca wer bike yanî li heywanê miqat de darê xwe de rehetî bide. Qereçdax gundê Xirbê Stil gelê Sovîzekê Mihemed Sidîqî navê min 21 salî min me çer bî bî em vî îşa dikin heywancilixê em dikin meslegê divên ya meslegê bav û kala em jî kar û îşê xwe dikin Sibêne şifaqê em radibin ber heywanê xwe em çaya xwe çê dikin em ava tev de cih arana me virayî pir rû dinin tev de em sohbetê dikin kar û îşê xwe dikin min eskeriya xwe jî kirî berê vî berê eskeriyê jî vî îşa dikim ez hîna jî dikim Heywancilixê gunda de heywancilix dibin me heywana xwedî dikin geçima xwe em bi heywana dikin kimî wî pez xwedî dike kimî wî bizina xwedî dike em her kes geçima xwe heywana dikin gunda bê heywan nabe Meslekê bav û kalê dem tev berê viya diyem viya viya dewam dikin Wan hiçbir zaman em heywancılığa xwe em fedî nakim navê ya eybî em karûşê xwe fedî nakim jê natirsim karûşê xwe dikin. Ve berê diyê û viyay wê dewam be. Çi destê me tê em dikij ayla xwe re. İşte çaya me qaçax em wek milletê Türk çaya Türk ve naxwin. Orijinal doğal çayı. Doğal ortamda doğal çay. Qaçax çay içiyoruz. Qaçax ev xware bizanim çaydan qaçta sıra gide çay wê başka yî. Tama wê başka yî. Pir xweş. İnsan dixwe jê têr nabe. Doxal ava wê, doxal çaya ser agir pir xweş e. Ava wê bile doxal e. Selam aleyküm. Aleyküm selam, xêr hatine. Çawan e, halê we kêfa we? Baş e. Merhaba. Çawa ye? Rûne kî rûne. Em çay kî vexwe çaya qaçan çaya me dikir bikerim bivêsê. Tevde qehwelçiya kî yekin. Zibra herma tefre be. Zibra bîna tefre û dogal çay. Qaçax çay. Ew çay dike halê we kêfa we. Halê we. Hemû ser dike halê we kêfa we. Rûne vêsê em tevde çay kî vexwe çaya qaçax. Dikir bikele zaten. Ama demê me bira xweş be. Ne were? Eşê te wer serê te vezê xewa te tê. Çay önce bir çay hazır mı? Ben kız hayvan sıra attım. Ziver. Ma çi bak Çay hazır kire ziver. Hayvan sıra attım ziver. İşte em heywanê xwe ser vê avê ser avê kisibîne. Dixwin, dixwin, çêra xwe dixwin, em tînin ser avê. Vê ava wek bûzê vedixwe min şeer de dikeve, ava qerej daxî. Eyn heywanê me vedixwe însan dilê însan a diyarê. Wer xweş vedixwin, sevin birro wer diçêrin. Tên ser de vê ava cemidî vedixwin. Ava cemidî ji bin şeer derdikeve. Ava me ji qerej daxî tê bin şeer re tê vira derdikeve heywanê me vedixwin. Aslında heytir bi vê avê heve. Ava Doxal bin şeher derdikeve. Vê avê belkî nakeve destê pir însanî. Heywanê me ji xwe bi ava xwe bihevê. Nek bi çêrê. Çêra wan ji çêra wan pirtir heywanê me bi ava xwe bihevê. Ava yê xweş cemidî ji bin şeher derdikeve. Heywanê me ne av xwarin. Îja merin şeher derin nav dara. Werin 4-5 saetan şeher de biçêrin. Dîsa me bînin ser avê, dîsa eyn ser vê avê ava xwe vexwin. Min ser derbasî çêrê kin. Zaten hem diçêrin tî jî dibin avê hem vedixwin. Ava wan cemidî ew kî pir xweş in. Welleyîn ava ew vedixwin belkî nakeve destê gelek însanî. Bê kirêj, gayet doxal in. Kirêjsîz e. Vana jî miletê gundî ne. Tên ji xwe re êzinga şeer dibin seba qişlixê. Êzingê ji xwe soba de dişewîtin pê nanê xwe çêdikin, hundir malê xwe germ dikin. Ji gelek komirî, ji gelek çika doxal gazê xweştir e. Doxal êzingê qalin ji xwe top dikin. Zivistanê pê geçima xwe dikin, pê şîvê xwe çêdikin, malê xwe germ dikin, sobê xwe vêdixin. Giraniya wê heye tabî tavê dibîn însanê pîrek in çawa qeweta wî zilam nabîye. Zilam jê re top dikin hûr dikin ew jî pişta xwe tînin dibin malê pê zivistanê geşima xwe bikin. Sehera me asê yî, ji heywanê me ji xwe re tê de digerin. Bez nikane were, heywan bizin tê de dimeşin. Cê kîjan cê asê, kîjan cê zor bizin tê re derin. Ser ruhê wan bi taliyê re yî, bi berya re, bi pelê dara re yî. Dixwin. Kîjan cê zor zemaninde vira yanar da û teqiyayî ji vê qayaliq jê derketine, kevir jê derketine. Berê vî darana tune bûye, ormanê tune bû, dûr re çêbûye. Yanar da teqiyayî. Kaç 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 kaç. Kaç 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 çolak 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 çolak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hema jî kuşkê min in. Şear de heywanciliqê de bê kuçik nabe. Her însan, her şivan kuşkî wî heye pê re qurma amaçlî xwe re digerîne. Çunkî şear de her türlü olasılık çik çê çêdibin, olayî çêdibin. Gur heye, tişt heye. Îja însan şivan radikeve xew mirin yek însan şivan xew de be kuşkî wî wî şiyar dike. Deng ji wî were şivan radibe dinere ala tiştek heye. Sa her însanî, her şivanî kuşkê wan heye. Qurma amaçlî xwe re digerîne. Îja em jî ew bi me re ne dost canistiyê me ne bi me heywana re ne em jî gerek kesem nanê wan didin em wan birçî nahêlin. İşte heywanê me di van tehtana de vî cihê asê de derûtê. Ê tabî her sal her serê îsan şivankî olayî tê serê wan. Heywanê wan dikevin wan da şeher astî ya van tirkî asê heywan tê dikeve xirab dikeve dimirin. Örnek mesela her şivanek çiqatine bi salî 4-5 bizinê wan bikî dikeve dimirin zirar. Ê tabî însan tavê pê re dibînin zirar heywanekî wî bimire însan halî üzülmüş dibe. Ji heywan ji keriya wî heywan bizinik kêm bi zora wî yani hinkî duygusal anlamda üzülmüş dibe. Tavê pê re dibîne heywankî wî bikeve bimire. Ê tabî mere qatix jê dixwe heywankî mere sal tabi her însan meslekê xwe de zirarê dike şivan jî di şivaniya xwe de heywan cila xwe de zirarê dike. Yem jî însankî wî mesela her însan îşê xwe de zirarê dike şivan olarak tabî zirara me jî heye. Olayê xweş jî tê serê me ê nexweş jî tê serê me. Olayê wênê mesela meseleyê wênê çik jî yani aciyê wê jî yani. Zorlixiya wê jî heye. Heywan dikeve dimire. Wenda dibin gur pê dikeve her olayî tê serê şivan. Vî cê asê vî cê tirkî çika heywan tê dikeve dimirin. Abi her insan çawa işê xwe de zirarê dikin, işê xwe bi kêf û eşq dikin, naxwaz tê de zirarê bikin, em jî werin. Heywancilixê em dikin. Ey tabî her işî de zirar hebe de ame de jî heye. Kar û zirara çawa me re karê dike tabî zirara wê jî heye. İnsan çawa di her işî de zirarê dike em jî dikin. Mesela em heywankî wenda dikin, heywana me em werin mireve ya da acı bir şekilde re ketibe mireve tabî Zora însan dere, însankî zulmîş dibe. Çunke heywan sevgîsiya me heye, em heywana xwe dî dikin, geçima xwe em bi wan dikin. Em bi kêf û eşq îşê xwe dikin, ey heywankî me bimire tabî halî lê însan zulmîş dibe. Duygusal anlamda însan zulmîş dibe. Însanê îşê adamî çawa nexwest îşê xwe de zirarê bikin, me re jî çoban însan olarak em jî nexwest em zirarê bikin. Mesela evan terkên wan em rê we da însan em wenda dikin, em tê vay tê de ketî xirab dikeve. Boynê quloçê wê hene, quloçê wê ji derbê digire, quloçê wê heta Cî teng bi quloçê wî evan boynuzê wê ne gerî geldînde dişikîn kokê de acı çekmiş dikin pozê wê xwîn dibe nigê wê dişikiyê canê wê xwîn dibe acı çekerek eger nemirê jî bi aciyekî pir dikişîn hîna em wê dibînin ew jî em baxim yani îlacê wê vir de wê de tedawiya wê dikin hîna sax dibe. Gelek carî ê mirinê jî henin û ê birîndar ê acı çekerek ê acı kişandinê jî em tê de dibînin. Ê tabî meriv ya heywanekî xuya wî bibîne halî le merenkî zulmîş dibe. Yani inkî mere heywanê xwe hez dike. Heywanê me aciyekî biyayî bikişîne zora mere der. Mere naxwaze heywanê mere zirarê bibîne. Me heywanê xwe wê herin va jorana hem yer biçîrînin derin. Çiqas zor dikeve çêra wî nexweş dibe tabî. Heywan çiqas zor dikeve îna çêra wî xweş dibe îna zû têr dixwe. Em ê vegerînî wî werin ser avê saetkî belê bi saetan sonra werin ser avê avê vexwe. Gorî bi çêra ew zavê ji vedixwe zaten ava wan cemidî bi dil vedixwin eynî. Heywan tî bûn, heywan çû axsa çêrê bin germê geriyan bizinê me re tî bûn. Çûn bi saeta geriya, bi saeta çêriyan di vê şeara reş de, vê germahanê de. Gorî çêre xwarin, gorî geriya axsa jî tî bûn. Hatin ser ava cemê dîsa ava xwe vexwarin. Gorî diçêrin, gorî digerin werî jî tî dibin. Îdîsa ava xwe vexwarin wê bira bi saetkî du saeta mexel bin, îstiraeta xwe bikin. Tabî ew ê jî bikin, em ê jî bikin. Heya û mexel bin em ê jî çaya xwe çêkin, nanê xwe bixwin. Îstiraeta xwe bikin tevde hem ew îstiraeta xwe bigirin hem em ê bigirin. Yaşê min 21 min 8 sala okul xwend. İlkokul, ortaokul me xwend wê çaxê jî me heywanciliq dikir. Çer me bîr bî zaten me heywanciliqê dikin. Heya îro wê çaxê jî zemanê okulê de jî tim em diçûn ana jî em tên ber. Ê zaten ortaokulê son bû. Me heya ortaokulê xwend êdî me dev okulê berda. Û meslegê xwe kal û bava dikin, îşê xwe dikin. Ê îşê malê, heywanê me yê malê em tê ber em qatixê xwe jê dixwin, em kî kar û îşê xwe dikin. Meslegê çawa meslegê em divê meslegê kal û bavayî eynî şekilê pêxemberê me aleyhi selam jî wî jî zeman wextê xwe de şivanî kirî em jî îro dikin ne em divê eyb ne em divê guneh yanî. Fedî nakin serê me ji ber îşê me bilind e. Çawa her kes îşê xwe dike em jî îşê xwe dikin. Ya îşê me yê ber malê heywancilixê em dikin. Bavê me birê me yê mezina kirî îro em jî dikin. Em heywancilixê dikin em şehir heyatiyê dûr in. Şehir heyatî gorî gunda pîsiya wê ne pir mesela însaneyî zînayê dike, însaneyî qumarê dike, însaneyî xirabiyê dike. Em di heywancilixê de em wan tiştê pîs ne em nas dikin ne em me kirî ne em dikin. Heramiyê xwe çok şükür em helal û heramê xwe ji hev didin. Em şivaniya xwe de nimiya xwe jî em dikin, heramiyê jî hev didin. Em zanin kar û îşê xwe em dikin. Em doğal yaşamê de nin, gunda de nin. Ji gelek pîsiya şehîrê em dûr in. Ne em wan çikê wan nas dikin, ne em dikin, em nakin jî. Çok şükür em helal û heramê xwe ji hev didin. Însanê şehîra ê merkeza çawa topluma wan, sohbeta wan heyî a me jî heyî. A me şivana a me jî heyî. Em di gerek di mala malê hev de, gerek di çolê de, şivaniyê de em cem hev rûdinin, em sohbetê dikin, derdê xwe ji hev re dibin, derdekî me yekê hebe em ji hev re dibin yardimcî. Topluma me jî heyî. Çawa miletê heyî a me jî heyî. Di gunda de be, di çolê de be em hevdu dibînin derdê xwe ji hev re dibin. Milet miletê şehîra merkeza çawa derdê xwe ji hev re dibin em jî ji hev re dibin. Em ji pirî pêsiya merkeza şehîra dûr in. Kuta alişkanlığê me ne wir tune ne. Ê miletê merkeza heyê me tune ne. Tiştê wa de şükuriya me heye Xwedê. Di şeher di şivaniyê de berê mezinê me ne can sıkıntısı telefon wek ana tune sosyal medya tune bûn. Di şivaniyê de qûç çê dikir seba leylega qûç çê dikirin. Bo leylek li ser diyar hîlîna xwe çêkir ji mar û mişka û tişta dûr bin tişta hêkê wan nexwe çêrikê wan nexwin. Tabii ya re muraşmış dibûn em jî giyan seme jî çêkirin. Oynê wê ne habûn sêqûç hebûn merê sêqûçê de uğraşmış dibûn. Ê ana dîsa em şivanê ana gencê ana bela telefon em pir tiştê wî nakin em hinkî tembel ji qarşî wan tiştane. Em ne wekî berê jî hatin tiştê wa de. Ê doğal yan satisya me heyî qarşî a gunda min merkeza. Ew ê tenê ji xwe re xwe berê serok bira ê melê ji bira ber tehdî. Wer wer. Berê xwe ji wer bek tiştê min wer bek. Rast e xwe bîte. Rokî xweş, rokî pir xweş em hat sona wê. Em yavaş yavaş ber mal derin. Me vê sibî nanê xwar, çaya xwar. Me niyokî jî nanê xwe, çaya xwar, me heywanê xwe têrand, me serav kir. Rokî pir xweş em hat sona wê. Em yavaş yavaş ber malê derin. Em ê heywanê jî bidoşin. Bêriya xwe bikin. Em ê heywana teslîmî hewşê kin, teslîmî malê kin. Rokî pir xweş bû. Royê heyî riyê axsa xweş nagir destê me. Royê pir zor hene, royê pir germ hene. Eynî şekil pir serma jî heyî. Vî meslega ne wek îşê dunayê tu bê cumartesi û pazar û tetila wê tune yî. Yanî germ be em diherinê, sar be em tênê, baran be em tênê. Sibê şifaq em derdikevin ser îşê xwe em tên ser. Yanî em ne dibê germ, em ne dibê sar, em ne dibê baran. Yerî rotê pir germ, rotê pir sar e. Serma wê de, barana wê de em îşê xwe dikin. Yanî baranê rûyê zor henin. Heya heftak berê jî baranek bariya ji brûska ji tirsa brûska em direviyan diketin dalda. Zorlixiya wê heyî yanî gorî xweşbûna wê heyî zorlixa wê jî heyî. Rizqê xwe bereketa xwe em ji Xwedê Teala dixwazin. Em çi destê me tê em dikin îcar rizqê me ew dide. Heqê me rizqê me çi be em ji wî dixwazin. Em motacê rehma wî rizqa wî. Em tava xwe em dikin çi destê me tê em dikin rizqê xwe em ji wî beklemîş dikin. Em îsyan nakin. Çi bide ew e, çava ji me yê û dayîn ji wî yê. Mal û canê wî yê. De sibê em radibin kar û îşê xwe dikin em ber nanerin. Hikm ji me, çava ji me hikm ji Xwedê em kar û îşê xwe dikin. Em motajê rehma wî ne, bereketa wî ne, em qûlê gunekar in. Yani em îro em her qûlê însan em motajê rehm û bereketa wî ne. Vêsê zû şivana dizin birin şeher çêrandin. Birin gerandin nav dar mara de. Jiyatını bidoşin. Vî çaxî pir şîr tuneyî. İlk baharê de hîna pir. Çünkü vî çaxî dî son bahar şîr mîr tune. Bizin zû de zane istewr dibin. Baharê de çêre pir em êm dikin. Şivanê me na sibê de dihere germa havînê li ber royê. Xweşikî nan û av naxwin, şeer vedikevin. Carna bizin wenda dibin, heyat dibînin. Gur heye li şeer carna gur mir jî tê wan dibin. Pir zor e, karekî zehmet e. Heta karê wan nû çê dibin pir zor e. Tu gişa teker teker ber didê. Em jî şîr didoşin. Em îlk baharê de îlk ewilî heya 50-60 kîloyî heye. Em şîrê wan dikin, penêr dikin, mast em dikin lorik, difiroşînin. Milet pir jê memnûn e, pir jê hez dikin. Ê bizina pir xweş e. Em didin miletê, em pir tavê pê ve dibînin. Tabii qarşılığa wî hindikî jî gora vê tavê em kulyayê erzan de didin genelde. Evet. Em êm jî didine zivistanê. Em dixin hundir zivistanê sermayê em wan bera çolê nadin. Em derdixin ser êmlika Ew ceh dibe em derdixin ser avê car de em dixin hundir. Wê çaxê êdî sona zivistanê de zana wan başla dibe. Qada wan pir wexta nuh bebekê qarikê wan çêdibin. Hem jî qenekî ji kesê nakirim, mota jî kesê nabin. Em mastê xwe, penêrê xwe, lorik, em qatixê xwe nê zivistanê gişî jê rûnê hîz em jê hiltînin. Pir tama wan xweş e. Îşê me qediya me tava xwe sibe xwe kir êvar. Dotina me me bêriya xwe jî kir û ez herim malê. Dadê emanetê Xwedê xatirê we.